Jineke Kurda Rojavayê Kurdistanê ev e demek e hevjînê wê wenda bûye, dixwaze alîkariya wê were kirin da ku hevjînê xwe bibîne. Hevjîna welatiyê bi navê Kemal Mihemed Hisên yê 50 salî ku xelka bajarê Qamişlê Rojavayê Kurdistanê ye, bangekê di Rêbaz News re dişîne, dixwaze alîkariyê ji her kesî zanyarî li ba wî hebin ji bo dîtina hevjînê xwe yê nexweş dike. Xwedê bavê zarokê min hemda bîye. Navê bavî Mihemed Hisên e, navî Kemal e. Emrê wî 50 ye. Ev bavê wa canta lê dabî ji berî şeş meha li erdê. Piştî ez saet 11 derketim misteshfê, ew jî aciz dibê, kehreba me qut dibê. Mizgeft pişt me ye yanî ne gelekî dûrî me ye. Çû got ez herim ber hewayê mizgeftê. Min wî û birayê yê biçûk rê kir tê camî mizgeft nêzîkî me ye ne dûrî me ye. Çûn goya dê wele bane tê de. Bî sibe Ez rabim dîsa min rabî xweha wî were xwe xweha wî wana mamîza wan e. Epoy bara ştexilîm got welleh nehatiye bêdê. Eyn nefsê rojê de ez çûme qelehê min got welleh heba he kolona girtibê Êdî di insana digirtin. Girtibê avêt min hepsê. Ez çûm navî sûretî bir got welleh me negirtiye. Nexweşiya yî Xwedê canta pê re hebî. Sekerî pê re hebî û xwe jî meşlûl bî. Destê wî seqet bî. Û ling a destê wî zikmakî seqet bî û pê re centayê jî lê da ev destî wî ev lingê wî pê re netmişiya. Eh tehrîkatê wî yanî yê meşlûliyê netkarî meşiya. Vêca çawa çûwe? Ez Ferhad im, kurê Kemal Mihemed Hisên im. Ez bajarê Qamişlo me. Ev saleke bavê min li Hewlêrê li erdê kesnezanê bizir bûye. Hinda bûye. Û em çûne eşayîşa û em çûne misteşfa û em çûne nahiya me etbarê wî kaxezê wî hemû çêkiriye û heta niha me ti elm cewab me ji ji cem wî nehatiye. Em hêviya telefonekê wan in. Em çûne eşayîşa kesnezanê û em çûne nahiyê û em çûne misteşfa û heta em çûne misteşfa berada miriya. Ev xwe nefsiyata rihê xwe ez derbas bû. Em nav tune ne. Em çûne cî ma maqîne û ji Darelezezê jî em çûne wê derê me navê wî da sûretê wî da got em nav cem me tune ne. Yanî em jî heyrî mane ev teqrîben salek em lê digerin. Em çûne UN'ê me mihamî jî re UN'ê jî wekilandiye navê mihamiyê mihamî Leyla. Û heta roja îro jî ser dawa wî dişixulê û ti cewab ji cem wî nehatiye.